Doh êvarî 26ê Îlûnê bû. Bûyerek dîsa li milê Dêrhafrê an jî di navbera Reqa û Helebê de rû da ew jî nûçeyek hate belavkirin û ragihandin ku çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê riya di navbera Reqayê û Helebê de girtine. Ev riya han nêzî rojavayî Dêrhafrê ye. Taybetî jî ku di vê dema dawî de hûn jî dizanin ku li wê milî hinek rageşî hene taybet çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê dixwazin ku tevlîheviyekê li wê derê derxînin, car caran êrîşî xalên şervanên Qesedê dikin û êrîşî sivîlan pêk tînin. Ev bûyera han yek ji lîstokên herî dawiyê ku derkete pêş. Ev Bûyer wêneyê wê jî derkete ser medyaya dîjîtal ku çekdarên hikûmeta veguhêz riya di navbera Helebê û Reqayê girtiye û rê li ber trafîka wê derê bi giştî hatiye girtin. Yanî çûn û hatin bi awayekî giştî hatiye rawestandin. Bi sedan rêwiyên ku li ser wê rêbendê sekinî bûn ji ber bi saetan hatine rawestandin paş de vegeriyane. Di heman demê de yek ji armanca sereke ew e bazirganiya di navbera Bakur Rojhilatê Sûriyê de û Helebê de were qutkirin ku gelek kamyon jî li wê derê hatibûn sekinandin û nehiştibûn ku derbas bibin. Li gorî agahiyên ku hatin standin û ji ajansa nûçeyan a Hawarê re hatine eşkerekirin ku gotin ajokarên li wê derê dibêjin ku bi zehmetî Erebeyên ku têne derbaskirin bi riya peran têne derbaskirin. Ajokar dibêjin 100 dolarî didi çekdar ji ajokaran distînin hetanî ku bikaribin erebeya xwe derbas bikin. Ev yek ya di duê jî ev gotine. Dibêjin ku kiryarên çekdarên hikûmeta veguhêz mîna Endamên Firqeya Çaran yên rejîma berê bûn ku çawa wan jî heman kiryar û rêbazên qirêj li dijî rêwiyan bi kar tanîn, li dijî çûnûhatinê bi kar tanîn û astengî derdixistin û bi saetan xelk li ser wê rêbendê disekinandin heman kiryaran pêk tînin. Taybetî hetanî niha li gorî ku Qesedê ji kanala me Ronahî TV re ragihandiye ku hetanê vê kêliyê jî ev rêbenda ku di navbera Reqayê û Helebê de ye Hîna jî girtiye û sedema vê yekê jî ne zelal e. Ji bo çi hatiye girtin, sedem çi ye kes nizanê. Lê hûn dizanin ku li him Helebê jî gelek caran dixwazin li wê derê bazirganiyê qut bikin yan jî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li wê derê hene dixwazin dorpêçekê bikin pêk bînin ser her du taxan. Bi giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê dixwazin ku aloziyekê derxînin û bi rêya van kiryarên xwe jî vê yekê didine diyarkirin û ji bilî êrîşan ev lîstoka han Careke din hatiye ketiye dewrê de û hetanê vê kêliyê jî sedem em nizanin. Ji bo wênakê yekser em ê berê xwe bidine Dêrhafrê da ku em nas bikin ji ber çi û hetanî niha rewşa li wê derê bi çi rengî ye. Li gel me yek ji fermandarên Qesedê Serxwebûn Kobanê dîsa me re ye. Em ê hîn zêdetir agahiyan li gel wî nas bikin. Rêzdar Serxwebûn şev baş ji bo we. Ez dixwazim yanî herî dawî ev riya di navbera Reqayê û Helebê hatiye girtin ku nêzî Dêrhafirê ye, rojavayê wê ye. Hetanî vê gavê rewş bi çi rengê li wê derê? Dem baş û silav û rêz li guhdarvanên hêcaran. Yani ev demeke we ji warekan ev demeke nêzî 20 roj bûn ev êriş û û hertim Dewleta ku hey ku xwe nav kirê dewleta Şamê bi rêka mîtê re hertim êrişê bendê me dike, êrişê şervanê me dike, şervanê qesrê di xetên Dêr Hafir Meskênê de. Niha ev demeke her tim bersivdayîna wan tê çêkirin. Niha rê û rêbazê xwe degîş kirine. Bi telîmatê ji mîtê girtin rê û rêbazê xwe degîş kirin. Rê û rêbazê xwe destpêkê êrişî milet kirin. Êrişî destkeftî milet kirin. Ev jî esasê xwe rêk girtin. Rêka heyî ku di navbera Helebê û ewê de du muhafizên Sûriyê esasî de, Reqa û Heleb de, di navbera ve her du muhafiza de rêka esasî girtin. Belê. Tê xuyakirin duzen dîsîplîna wan, tê xuyakirin fesaîl çi ne. Ev fesaîl bi serî xwe ne, yanî wezareta wî kî ye, serokê wî kî ye, rêveberê wî kî ye. Yanî ravê ye, komîtanekî wê ye dikane îzin bide navbera rêka du muhafiza qut bike bî ku kes vê re tiştekî bêje. Ev fesayê ne, yanî duzen dîsîplîneke nav wan de nîne. Bi ev fesayê jî piranî bin denetima mîta Tirk dane. Mîta Tirk zaten beriya demekê bi civînê xwe de got, di hemî derê agahî ketin destê me ku hûn kanibin bi Dêrhafir tengav bikin gere hûn rêka qut bikin, gere hûn. Balantên navbera Qesedê û Helebê de qut bikin. Ev esas hemî projeyên Tirkan in. Ji bo wê jî ev 24 saet rêka ku esas du muhafiza hevdu de girê tê qut kirine. Heta halê însanî be di dinyayê de tiştekî wilo nîne. Mesela nîvro cinazek derbas dibe însanek ji Helebê wefat kiriye li milê Dêrhawir dixwaze derbas hebe cinaze bîle de paş de vegerandin. Cinazê însan dayîkek wefat kiriye. Yanî halê însanî bîle de Berçav re derbas nakin. Ev quwetekî wilo niha li qarşê me. Bê duzen, bê disiplîn e. Baş e, ji bo naskirina sebeba girtina vê rêbenda di navbera Reqayê û Helebê de têkilî çê dibin yan jî hûn dixwazin ku pêwendiyekê çê bikin ta ku hûn nas bikin ji bo çi ev rêbend girtina? Yanî me xwest hewldan hewldanê me çî bû ema get gotin teziyatê eskerî ne ema tiştekî wilo nîne. Bilgiyê me hene, agahiyê me hene. Me derê de Me baş mêze dikin. Ji ber ku hazirtiyê wan ê leşkerî hene. Konvoy xwe tînin. Ev wilo wekî xwe wermandin e. Mêzekin hêza min heye. Konvoyekî xwe yê mezin manê ji Helebê heta Dêrhafir wilo konvo dirêj kirê. Mêzek em dikanin êriş bikin. Tiştekî wilo nîne. Yanî ev esasî wê hazirtiyê şer in. Telîmatê MÎTê Tirk e. Û fesaîlê heyîne artık ew dikine ji bo êrişekê hazirtiyê xwe êrişekê dikin. Ger dibêjin em rêke digirin nizam ji bo em ê li hemberî DAIŞ'ê operasyon bikin. Tiştekî wilo nîne. Li hemberî DAIŞ'ê çi operasyon bike? Balê xwe baş bidin, bala însan dikişîne. Di demê ku DAIŞ êrişî quwetê me dike wana rê girtiye. Yanî ev destekdayîna DAIŞ'ê ne ku li hemberî DAIŞ'ê operasyon wê derê dest pê dike. Tiştekî wilo nîne. Esas destekdayîna DAIŞ'ê û tîmê DAIŞ'ê bi parastin û di alanê de bi cîhkirin e. Başka ti tiştekî ew nîne vê qasayê de. Ji bo yanî bi rastî jî te nuqteka anî ziman ez dixwarim dixwazim careke din balê bikişînim ser taybet ku te behsê kir hincetê wan e ev in. Em jî dizanin ku vê dema dawiyê li milê Dêra Zorê jî gelek êrîş pêk hatin taybetî jî êrîşên çeteyan li wê derê pêk hatin û di encamê de gelek şervanên Qesedê jî şehîd bûne. Yanî hûn dibêjin ku ev lîstokê han û êrîşên li ser Dêr Hafirê û girtina vê rêbendê yanî hûn çawa dixwînin? Yanî niha bilgî ne di dest me de hene. Tîmên tîmên wan derbasî Sivîre jî kirin, derbasî derdora ewê jî kirin, derdora Metarê Kuwêris kirin. Zeta Metarê Kuwêris 100% bilgî ne te dewleta Tirk rêva dibe. Ne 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 dewleta heyk û xwe bi nav kirê dewleta Şamê ne ew rêva dibe. Mîta Tirk rêva dibe. Û ev xetên cephe jî piranî ketin destê wan e. Û tîmên DAIŞ'ê ku hatine derbaskirin Hemîd di rêka Mîta Tirk re derbas bûne, ev tîmê DAIŞ'ê. Zaten beriya demekê me li vir jî tîmê wan girtin yanî. Tîmên ku hatine perwerdekirin di rêka Mîta Tirk re derbasî Alanê dibin. Ji bo Alanê aramiya ku di Alanê de heye wê aramî xirabkirin e. Başka tiştek nîne. Ev jî ev jî hemî hêzê me di amadeyê de her tim li hemberî va êrişî heyî. Li hemberî ev ev nêzikatiyên wan her tim şiyar in û di nav hereketê de ne hêzê me. Operasyonên me di Alanê jî berdewam in. Û heger operasyon êrişek derva de jî bikin bixwazin êrişeke di rêka DAIŞ'ê re be, ha di rêka hikûmeta heyî re be, ha di rêka Emşata re be, ha di rêka Hemzata re be, ha di rêka ev ku niha xwe çi fesaîlê ku bi nav dikin, quwetê me amade her tim jî di şiyar di xetê xwe de û hazirtiyê me jî hene. Wekî ku ew çawa hazirtiyê xwe dikin em jî li gorî mocebê hêza li qarşê xwe amadekariyê me jî hene. Baş e, ji bilî wê jî niha gelek rêwî li ser wê rêbendê sekinî bûn û paş de vegeriyabûn. Him ji vî milî ve jî û him ji wî milî ve jî, ji milê Helebê ve jî. Li gorî ku hûn rastî xwediyên kamyonan tên, hûn rastî rêwiyan tên, ajokar çi dibêjin? Yanî we xwe zaten gavdên da diyar kirin. Tu pera bidî zaten biye biye welatekî mafya ye. Tu pera bidî teşdî mafya. Tu pera bidî Tu rişwet bidî tê derbas bî. Ema tu tu zaten tu Kurd bî zaten hiç ger te derbas nebî. Ew cuda yanî. Na Kurd hiç derbas nabin. Yanî bira bira ev agahî jî hebe. Yanî ku tu Kurd bî serî bendavî tu derbas nabî. Ê Kurd 100% paş te veke. Hînek xelkî ku ji wê alane bin bi rişwet derbas dikin. Niha miletê me piranî paş te veke. 24 saet hînek Rewşên awarte jî derbas nakin. Rewşên awarte jî derbas nakin wekî nexweşî û her wekî. Na na halê halê însanî dayikek wefat kirê ji Dêrhafir wê derbasî Helebê bikin neştin ku cinazê dayikê bide de derbas bi biçe gel Xwedê wê were veşartin. Yanî halê însanî jî berçavê. Îsaf tiştek însanekî nexweş be jî bernadin yanî. Ev ev jî meseleyê wilo ye. Meseleya giştî girêdayî rewşa hazirtiyê şer in halê însanetî berçav re derbas nakin, çavsortiyê dikin. Ji bo bo xeberê wan jî hebe em di vî milî de quwetê me jî amade, quwetê me jî hazir e yanî divê vê êrişek çê bibe. Em amadeyê me tam in, 100%. Belê. Serxwebûn Kobanê yek ji fermandarên Qesedê li gel me amade bû gelek gelek spas ji bo zelalkirina vê rewşê. Helbet em ê her timî di nava pêwendiya de bin ta ku em bawayekî domdar bişopînin û rewşê ji temaşevanan re ragihînin. Saeta we xweş, qewet bê ji we re.